تو dibirin diwan şevên ker û lal de Tîrêj tavê didan dilê min û ronahiya şevên Tarî de dil ma bi te ve çav di rêya te de bê bexta felekê destê me ji hev qetand tu dibirin bê xatir xwestin ez mam di tariyê de mam tenê di derd û xeman de tu dibirin Tarî bû li wargeha welat nefî bû roj diçû ava ez li pey kevoka spî li welatê nenas digerîm û Mîna stêrka di çavên kil da kend dibarîm li hêviya te me li ser rê Mîna kulîlkên li hêviya biharê Dîsa tu di tariya şeva kambax de şemal didî bi stêrkan ra dimeşî tu ev deng ev destayîna ku nav dilê min da dihêjîne bêhna ku distînim tiştên ku dibînim dîsa tu pista ku di guhê min de olan dide carna qêrînek û carna hawerek dîsa tu û dawiya peyvê destêka her tiştî tu tişta her tişt lê bi dawî dibe dîsa tu leçe ez di qêrîna hezar sala de bûm min xedavê te deryayê dilê te ji çavê min da xemgînî dihat xwendin li pey wendakirina te bûm şûyîna te welahî hîşt di jiyana min de ew welahî nayê ji bîr kirin roj diçû ava û dibin şivekên dilê penabera da payîz hatibû dîsa bajarê de şikestiya şevên di tenêtiyê da fetisîm bese were ev seviya hasreta hezkirinî ye bese were